Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyar Dirê'ê Bore me. Salvegera damezrandina KJK'ê li Bakur Rojhilatê Sûriyê Kongra Star pê re bû hate pîrozkirin. Her wiha em jî pîroz dikin û em dibêjin serkeftin ji xebata jin li her çar perçeyên Kurdistanê re. Di eynî demê de jî dewleta Tirkiye faşist berdewam e di gefên xwe de li ser hêzên gerîla li ser Başûrê Kurdistan û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye rêzdar Munewwer Xalid, Rêveberiya Jin ya Navçeya Bajarê Amûdê. Em xêrhatina we dikin. Em jî bi xêrhatina we dikin silav û rêz. Belê rêzdar Munewwer em gelekî kêfxweş in ku hûn mêvana me ne. Weke hûn dizanin şahî çêbûn, li dar ketin weke Kongra Star pê re bûbû ji bo salvegera damezrandina KJK'ê. Di serî de weke KJK'ê giringiya wê çiqas heye jina Kurd re jinê deveyê re? Rastî di serî de em salvegera KJK'ê li hemû jina pîroz dikin, bi taybet em Rêber Apo pîroz dikir ji ber Rêber Apo ev derfet û îmkan da jina ku îro dengê xwe bigihînin cîhanê. Li wan gerîlayê serê çiyê ku îro hiştin bûn quwetek û hêzek îro li Rojavayê Kurdistanê jin bûn pêşeng em li wan pîroz dikin. Her kesê ku îro dilê wî ji bo azadiyê lê dide em li wan pîroz dikin. Belê. Rastî demê em dibêjin salvegera kejekê yanî wek dibêje derfet û îmkanekî jin tê vala me re. Pîrozbahî ji bo kejekê tenê têrê nake. Xebatekê ku îro Li seraserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê meşandin û li tevayî cîhanê tê meşandin, îro jî jin pêşengiya wê dike. Belê, kesekê bi rastî weke avakirina keda Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Rastî ji xwe em bêjin dinya pir sal li dû xwe hiştin. Tu bixwaze nexwaze emrê dinyayê pir dirêj e, gelek sîstem hatin çêkirin, gelek şoreş hatin lidarxistin. Ema di nava vê şoreşê de em bêjin çima jina wiqasê xwe isbat kir, çawa jina gav avêtin, çawa jin îro li ser nigê xwe sekinîn, îro cîhan tevayî qala em bêjin behsa jinê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Ew jî bi ked û emeka Rêber Apoyî û bi derfet û îmkanê gi Rêber Apo heta niha ez bawer dikim Rêber Apo di nava çar dîwara de yî ji bo azadiya jinê. Ji ber ev dest dewletê desthilatdar ti carî ev sîstemê ku Rêber Apo, ev nîzama ku Rêber Apo danî qebûl nakin. Ji bo vê yekê em bêjin derfet û îmkanê ket destê jinê de ema jinê jî li ber xwe de heta niha. Belê bi rastî weke Rêber Ocalan jî dibêje bi jineke kole şoreş em nikarin biserkeve. Nerîna we de di vê axaftina Rêber de tê çi wateyê? Rastî Rêber Apo baş e vaya xwend. Û demê me got pir şoreş çêbûn, dinya baş dirêj e. Rêber Apo azadiya vê civakê di azadiya jinê dît. Yanî heger îro tu li malekê binere ji zilam û jinekê pêk tê. Demê ku jin di wê malbatê de em bêjin rola xwe nelîze wê timî ew malbataya ber bi felaketekê dihere, ber bi em bêjin nizaniyê dihere. Ji bo vê yekê Rêber Apo girîngiya azadiya jinê, azadiya civakê dît. Belê, yanî jineke kole wê civakek kole ava bike. Rast. Belê, belê Rêzdar Munewwer weke di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de xebata jin ber li ber çav e, yanî giş dibînin jî. Ev pêşengtiya jin got dike gelo çiqasî serkeftî ye di deverê de? Rastî ek em bixwazin nexwazin wê zehmetî jî hebin wê kêmasî jî hebin. Ema rixmî van wiqas kêmasiya wiqas zehmetiya yanî hûn dizanin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê çiqasî êş û azar û zehmetî çêbûn. Ema jinê em bêjin wiqas sal mafê jê hatibû stendin çima wiqasî zû li ser nigê xwe sekinî gerek merevê ya binirxîne. Jin baş li ser nigê xwe sekinî û baş xebatekî rast û dirist. Çima em dibêjin anan behs dikin em dibêjin hemî cîhan behsa jinê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Ev ya jî bi kedekî mezin hatî kirin rastî û bi hişmendiyekê hatî kirin. Yanî belkî tê bîra we em bêjin seraserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûrî tevayî bû meydana tevliheviyê, bû meydana şer, bû meydana ku îro em bêjin kesek xwe neda ber vî gelî. Rastî ê ku pêşengî ji vê civakê re kir û xwest ev civaka ser nigê xwe bisekine û carekî din li hemberî vê desthilatdariyê, li hemberî vê tevliheviyê, li hemberî vê zehmetiyê ê pêşengî kirin jin bûn û rastiya xwe heye. Yanî me dît heger em dibêjin îro her kes behsa jinê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike ema ne tenê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev xebata hat sekinandin. Bi pêşengiya jinê Bakur û Rojhilatê Sûriyê îro cîhan hemû dibêjin jin jiyan azadî. Her kes dibêje yanî ruxmê wiqa zehmetî li dewletê dinyayê hene wiqasî îrada jin nayê yanî xuyanê kirin wiqasî kesekî îro cîhanê tevayî dibine re yanî rola jinê di ciyekî em bêjin pêwîst e. Di cîkî ki îro bibe cihê qerar û biryarê nebû. Îro jin serê xwe radike dibêje ez jî hevalê te yê vê jiyanê me û ez jî karim bibim cihê qerara, bibim cihê biryara. Ji bo vê yekê jin îro meseleyê perwerdeyê de, meseleyê hişmendiyê de îro jin pêşengiyê dike. Rastî ev yanî em bêjin tiştekî nû yî bi tevayî ji cîhanê re. Belê bi rastî bala dinyayê gişî kişandiye yanî li gelek welatan dibêje azadiya jinê heye lê ew jin bi xwe jî bi azadiya xwe nahis ku azad e. Bakur Rojhilatê Sûriyê de ew jin bû mînak ji dinyayê re. Îro weke Kongra Star weke xebata jinê hûn jî xebat dikin dibêjin armanca me ne tenê herêm e. Dixwaze dinyayê di tevgera jin belav bibe. Li ser vê alî de gelo çi gavê we hene mesela xebatê we? Rastî gava em wek jinê Kurd vî tiştî dinirxînin Ev derfet û îmkana ji bo jinan vebûyî taybet em bêjin di vê sedsalê de bi fikrê Rêber Apo vebû. Demê ku em li jiyana xwe dinerin wek jin, tu bawer bike belkî jinê cîhanê ji me bêtir vê êşê dikişînin. Ama belkî meselê teknîkê nih, meselê hinek tiştê îro li ber çava tên kirin ama di cewher de, di rih de, di mejî de Heme jin vê êşê dikişînin. Belê, ji wî mejiyê zilam xilas nebûyî, tim Na, serê belê. Yanî jin timî kole yê, jimî jin tim bê qerar e, jin tim bê biryar e. Jin tim wek em bêjin aletekî tê şixulandin û timî li terefî biryar û qerara dimîne. Ji bo vê yekê belkî anha meselen di Bakur û Rojhilatê Sûrî de hêzê me yê eskerî çêbûn, hêzê me yê siyasî çêbûn. Ema di meseleyê perwerdê de, di meseleyê hişmendiyê de bêtirî xwe îro rola jin di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de rola xwe Bûye pêşeng, belê. Rast e. Ê ana em bêjin me Îro jî em wek jinê Efxanistanê bi xwe jî weke dibêje alîkariyê jinê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwazin. Belkî ana em wek jinê Kurd em biçûk li vê siyasetê dinerin, li vê hişmendiyê dinerin. Ema tu bîne ser heqîqetê tu tê xwe waqi de heme jin bala wan dikişîne. Yanî belkî we dît destpêka vê şoreşê de çiqas jinê biyanî hatin vê dekê. Yanî heta niha di nava sîstem nav karê me xebatê me de rastî kar dikin. Û bêtirê xwe jî karê ku dikin çî bala min dikişîne. Bêtirê xwe karê ku dixwazin vê zihniyeta dewletê desthilatdar, vê zihniyeta ku îro kevneperest, vê zihniyeta ku jin ji hemû tiştî hatî mehrûmkirin, bêtirî xwe wê dişopînin. Bêtirî xwe dikevin wê rojevê de. Yanî dikevin cê perwerda de, dikevin cê zanistê de, dikevin yanî bala min dikişîne. Yanî belkî di nav meselên quwetê eskerî de jî cê xwe digirin ema ji wê zêdetir timî wek nivîskaran e bi dû gel de. Wek dixwazin bigihîn heqîqetê we ev hêza ya ji ku anî we ev qewet ji ku anî çawa jinekî ku hûn behsayê dikin tune bû îro diaxive, dibi îrade, hebûna xwe di diyar kirin, behsa cîhanê tevayî dike dibêje bera jin hemû ji vê zilmê derkevin. Yanî ew nuqtana bala me re dikişîne. Pir bala min dikişîne. Ev jinê biyanî yanî belkî berî du roja meselen cejna Kurdê me yê Êzîdî bû. Rastî pir bala min kişand ew jinê biyanî hatibûn. Meselen dixwestin yanî çawa meselen li vê. Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev gelaya hemû bi hev re jiyan dike wek gelê Kurd û wek ol, diyan, dîn yanî çawa hemû kes hatî wê eydê yanî hin di milê dîmena de di hin milê fikirî de yanî rastî pir daketin wê meydanê û hatin li wê de kî him sewirandin jî hin dîtin jî. Bi taybet beşdarbûna jin di van şahiya de tê de hebû. Rast yanî her kes bi rengê xwe hatibû, her kes bi folklorê xwe hatibû. Pir bala me re dikişand. Wan jî dîqet dikir. Yanî rastî çend heval hene ji destpêka şoreşê li vir in. Em dîtin pir kêfxweş bûn. Heta min ji wan re got, min got hîn hûn li vê dekê ne. Min digot belkî hûn çûne got na wela em çûne yanî milê pêkhat yanî mentîqeyê me yê ereba. Yanî dixwazin li her derê yanî çawa ev fikraya li aliyê kurda jî heye Çawa ev fikra çûye aliyê ereba jî. Yanî wilo bala wan dikişand. Belê wan destpêkê li şoreşa Rojava nerîn ino jin raştî çek çekê û şer dikir li hember zilama ti gelkî wate nedidanê. Yanî bala wan dibe jin ji bo şer e. Lê dema daketin devê dît got jin di siyasetê de ye, di aboriyê de ye, di her tiştî de ye. Rêzdar Minewer ji xwe mijareke din em ê têkevêne jî dewleta Tirkiyê. Ji dema weke xweseriya demokratîk hatiye avakirin dijminekî weke dibêje hovane tim gefa li vê deverê dixwe. Gelo heta kengê berdewam bike ev gefana? Rastî gava em dîroka tirka bixwînin û em gelê kurd dîrokekî dirêj. Yanî timî ji xwe berê em dizanin kurd bûn çar parçe ji bo hakimiyeta dinyayê li ser wan hebe. Îro gelê kurd 40 sal li hemberî gel dewleta tirka ev 40 sal li hemberî gelê kurd şer dike. Belê. Û ne şerekî yanî em bêjin meselen şerekî hema wilo ji rêzê û şerekî hema wilo çar kesayî û ya hema na. Şerekî bi hemû derfet û îmkanê xwe dike. Hemû qewetê xwe dike. Bi qewetê xwe yê eskerî, bi ê siyasî, bi ê diploma, bi her tiştî. Hem yanî dixwazin belkî berî şoreşa Rojava em dizanin yanî heta navê me kirin terorîst. Belê. Yanî tu gelekî miletekî heyî û ji qedîm di li ser axa xwe yî û ev dîrokaya wek gotî hatî nivîsandin kurd hene û kurd ev in û Kurdistan di mesela Lozanê dikirin çar parçe û ne tu dev ji van hema berd. Tu zanî miletekî bi çanda xwe bi zimanê xwe li tenişta te yî. Tu çiro vî miletî Ew naxwaze qebûl bike. Tu naxwaze bibîne. Ji bo vê yekê heta ki em bêjin fikrê Rêber Apo û berî fikrê Rêber Apo jî şerê gelê Kurd tê kirin. Yanî me got şoreşê Kurda çêbûn bi çi dîrokê wan dirêj in û we gişa xwendî hûn dizanin çawa xiyanetê xist û çawa xwestin. Eynê ev jî wilo bû. Ema dewleta Tirka hezm nekir Rêber Apo jiyan bike ya meselen fîzikî di nav me de ew jî dan şixulandin Rêber Apo jî dan girtin. Her gavek avêtin gotin em ê li dawî li Kurda bînin. Ma tenê gelê Kurd ne li Bakurê Kurdistanê tenê heye û ne Rojavayê Kurdistanê heye. Yanî îro gelê Kurd li cîhanê tevayî bela bûye. Rast e belkî gelê Kurd çûyê yanî dewletê din jî ema tim dibêje ez Kurd im tu dibînî şahiyê me em bêjin pîrozbahiyê me jî li her derê gelê Kurd serê xwe radike. Ew dizane û dewleta Tirkî jî dizane û dewletê îro destekê didin dewleta Tirka jî dizanin Kurd Kurd in, dîrokekî wan î kevn heye û Kurd karin li hemberî van dewletê desthilatdar serê xwe rakirin ne em bêjin meselen berî fikrê Rêber Apo jî ema ji fikrê Rêber Apo vir de ji 40 salî û heta roja Rewş hat guhertin belê. Rewş hat guhertin. Rêber Apo hişt biçûk û mezin û kevir û yanî heta bi kevirê çiya Bûn şahidê vê dîrokê. Bûn şahidê vê xebatê. Bûn şahidê van şehîda. Ji ber vê yekê dewleta Tirka tiştek nema li hemberî me neda şixulandin. Yanî tiştek nema. Yanî min got ana heta niha her kes dibêje li vê Bakurê Sûriyê belkî dewlet pir hatin, belkî şopandin û dîtin û heqîqeta gelê Kurd jî dîtin. Heta niha çima gelê Kurd di lîsta irhabê de ye. Belê. Ji vê zêdetir heme em bêjin da îmkanê xwe da şixulandin. Îro em bêjin êrîş dik. Belkî tê bîra her kesî demê gerîla li serê çiya li ber xwe da dewleta Tirka ji van dewletê êg em bêjin hilfê wî ne. NATO, belê. Digot vê neqlê îmkanê bid min. Ez ê wan tune bikim. Ez ê wan tune bikim. Û ev çîrokaya dewam kir. Girtin, kuştin, ji malê wan derxistin, dîmenê wan hîna her kes dibîne çawa ew mîtê dewleta Tirka pênê xwe li deriyê Kurda dixe, wan Kurda ji mala wan derdixe. Bi hezara gund şewitandin. Milet vala kirin. 4000 gund. 4000 gund. 4000 gund şewitandin. Bêhna Kurdekî li ku hebe dewlet Kurdekî azad teb'en ha. Belê. Bêhna Kurdekî azad li ku hebû dewleta Tirka êrîş kir. Me got bi hemû tiştî êrîş kir. Zindan dagirtin, bi çekê qedexekirî li çiya reşandin, em bêjin bi elaqetê dewletê navnetewî re reşkirina gelê Kurd. Yanî tiştek nema ew nekirin. Îro jî bi girtina Rêber Apo û heta roja îro peymanêk dewleta Tirka bi van dewleta re datîne, dibêje bera gelê Kurd tune be. Em bi xwe gerek gelê Kurd şiyar bin. Belê. Dîroka me xuyayî, çanda me xuyayî, hebûna me xuyayî û dijminê me jî xuyayî. Belê, her tişt zelal bûye, yanî weke dibêje Tirkiye çi dixwaze û Kurd jî çi dixwazin, lê weke dibêje mixabin ew dûrbûna Kurda hîna jî heye. Rast e. Belê. Yanî heger tu miletekî me got tu bikuje, tu qetil bike, tu bavê zindana, tu kîmawî ser wan bireşîne, tu bi hemû cûreyê wê ev dijm ev Kurdan, ev mileta dîsa li hemberî vêya serê xwe radike, Tê yanî heya ku biçe. Belê ji xwe xuya kir Rêzdar Minewwer ji 2015 û heta roja îro li Bakurê Kurdistanê bajar şewitandin, xelk di jêrzemîna şewitandin, me dît hilbijartinê ê şaredariya de bê çawa gelê me weke bi zimanê Kurdî, bi dirişmê Bijî Serok Apo, Bê Serok Jiyan Nabe ev giş derket holê. Ev ya çi mesajê digîne we weke jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê? Rastî Belkî berî niha jî hilbijartinê HDP'ê hebûn. Belê. Yanî timî gelê Kurd çima ez çi dixwazim bêjim mesela gelê Kurd tim hewl dayî. Belê. Tim hewl dayî gibêje ez heme. Ez ez karim bi îrada xwe jiyan bikim. Yanî me got zehmetiyê hene jî li hemberî wan nabin kelem. Nabin zehmetî. Yanî pir dewleta Tirka gelê Kurd êşandî. Ne hema em bêjin tenê bi ziman. Tiştekî ne hesanî ye. Belê. Yanî ez karim bêjim mal ji binî dihatin şewitandin, insan ji binî dihat, ji kokê dihatin qelandin, malbatin hene ji kokê em bêjin hatine qelandin. Dewleta Tirk dizane, dizane gelê Kurd ji vê kedê, ji vê tabê, ji vê xwînê gava paş dinavêje. Bi vê kuştinê naqede. Na û na û kir. Li ber çavê hemû cîhanê got tiştek nema û nekir. Rojane tune îro gelê Kurd bedîla nade. Roj tune gelê Kurd bedîla nade. Ama li hemberî wê ya jî serhildan hene. Serî rakirin heye. Yanî dewleta baş HDP di întîxabatê berî niha dijî belkî wedî Selahedîn Demirtaş her kesî got em ê bi xwe bibin îrada xwe, em ê bi xwe dengê xwe bidin xwe û kirin. Heger zehmetî jî ji wan re hat kirin, heger em bêjin lêdan bû jî, heger qetil'am bû jî Ema kirin, li ber xwe dan, xwedî li sozê xwe derketin, xwedî li îrada xwe derketin, xwedî li hilbijartinê xwe derketin. Dîsa em bêjin bi fen û fûtê wan, bi hewldanê dewletê, dewleta Tirka û bi fenê wî xwestin carekî din gelê Kurd mane şaredarî heme hebûn, heme girtin. Heme ew hevserokê şaredarî vala derxin. Heme girtin avêtin zindanê. Li hemberî wê ya rastî ev Em bêjin hilbijartinê vê dawiyê ê di Bakur de bû bersivekî baş ji dewleta Tirk re, taybet ji Erdogan re. Yanî wek got min çiqa kir ema fêde nekir. Belê. Yanî bi rastî Rêzan Newar di bala xwe bide li Bakurê Kurdistanê dema Erdogan digot ez bi terorê re kar nakim miletê Kurd heye. Îro miletê Kurd giş ew em terorîst in yanî bi wateya em giş PKK ne. Yanî tu miletekî sax terorê dibîne. Rast e, îrada gelê Bakur rastî em spas dikin. Ew berxwedana ku di hilbijartina dikirin rastî li hemberî yanî rastî dewleta Tirka dewletekî hov e. Yanî ne heqê însanan cem heyî ne mafê însanan cem heyî. Ma însanekî bi îrada gelê xwe derkeve û tu ji wî mafî bixwe tu bavê zindana. Ji ber hiqûq li cem wê tune ye. Heq û hiqûq li cem wê tune. Ema ez çi dixwazim bêjim ew tirs tune bû. Tirs hat şikenandin bi yekcar hat rakirin belê. Taybet ew jinê gil bakurê Kurdistanê derketin bûn nemzet û ji gelê xwe re gotin em ê bibin îrada we. Rastî ew ew cê pîrozbahiyê. Belê û xwedî li şixaliya xwe derketin jî. Û xwedî lê derket. Ruxmî zehmetî jî hebûn. Yanî ne hesan e. Ne hesan e. Çima em dibêjin ji ber ew. Dewletek diktator yanî wek bi rastî Erdogan ji Kurda re gelekî wek dij diktatoriyê dimeşîne. Faşist e. Rast e. Yanî wek ana li ber çavê me re îro ez îro heval Kurdiyar di hilbijartina de ema girt û avêt zindana. Ji bo ez xwe hilnebijêrim kir. Bes ema wî Kurdî got te ev kir ez ê jî vê bikim. Û rastî xwedî li îrada xwe derket. Ema di wê dekê tenê de em karin bêjin gelê Kurd xwe isbat kir. Belê, bi rastî jî jinê bêtir pêşengtiya wê kir di wan hilbijartina de. Belê. Belê, Rêzdar Munewwer li ser van pêşketinê got Bakur de çêbûn, îro Tirkiye gefa dixwe, dibêje di havînî de gerîla tune bikim di qada parastinê de. Di nêrîna we de wê Tirkiye çi qasî karibe van xewnên xwe bi cî bîne? Rastî me got Tirkî gelek em bêjin şer û tê wilo, em bêjin tirsa wilo ya axaftinê Ji avakirina komarê de êrîşa dike. Dike û kiriye. Heger em bêjin çekê qedexekirî hatin bi kar anîn. Em bêjin teyarê bê mirov rojane bi kar tên. Tiştekî li ser me em bêjin nû tune ye. Belê li ser çi ava dike divê zêtûn bikin? Li ser tim dewleta Tirk li ser xwîna gela xwe jiyand. Yanî belkî em bêjin wê êrîş bike û dixwaze yanî tim dixwaze ev gelaya di nava tirsekê de be, nava xofekê de be. Bê îrade bike. Bê îrade bike, bê ew bibe. Ema ji wan tecrûba bêtir Dewleta Tirka kiriye. Tiştê ku belkî ana dibê ez ê bikim berî wê kirî û bêtir jî kirî. Yanî belkî li ber çavê cîhanê hema dibêjin çekê qedexekirî yanî gerek neyê bi kar anîn ema dewleta Tirka rojane bi kar tîne. Ew gerîlayê gibûn bersiv û rojane xof û tirsa gidixin dilê dewleta Tirka de ew berxwedanî nayê rawestandin. Belê. Gerîla tim hazir e û gel jî tim li pişta gerîla ye. Ji bo vê yekê ew tirsa ku dewleta Tirka îro ji me re bêje wê nebe. Belê. Rêzdar Munewwer ji xwe çekekî nih jî ne nih e, nihî kevn e. Dewleta Tirkê tim bi kar tîne. Çi şoreşê Kurda rabûne xwestî Kurda têxe wecê Kurda de. Îro li Başûr jî li gor agahiyê derkevin, dixwazin pêşmerge di rûyê gerîla kevin. Ev metirsî Rêzdar Murad Qereyan jî anî ziman ku ev ya xetereya mezin e. Yanî naxwaz şerê birakujî çêbibe. Hûn weke jin çi dibêjin di vê derbarê de? Rastî heger em bala xwe bidênê ji demê gelê Kurd bindest in û em bêjin di zehmetiyê de ne, gerek me re tecrûbe bigire. Ji dîrokê bine tecrûbe derxin. Gerek me re tecrûbe bigire. Ji ber em Kurd in û tim ji ne tenê em bêjin fikrê Rêber Apo û ne tenê şoreşa Rojava, ji roja Kurd çêbûn û heta niha Kurd bindest in. Îro derfetekî, îmkaneke, hebûneke her kes giyayî wê qenaetê em hene û em bêjin quwetê me hene û hêzê me hene û siyasetmedarê me hene û gelê me heye. Gerek em her kurdek bi xwe bifikire bêje êdî ji dijmin re bes. Him destekdayîna dijmin bes, tîfaqiyê bi dijmina re bes, perçekirina Kurdistanê bes, hebûna ku îro em bi hev re ban bik destê xwe bidin destê hev îro ew roj. Yanî em wek jin banga me ji bo her kesî heye û ev heqîqeta li ber çavayê tu bixwaze nexwaze Dijminê gelê Kurd dijminê hemû Kurda ye. Ne tenê ku dijminê partiyekê ye. Belê. Ne tenê dijminê welatekî, ne tenê dijminê gelê Bakur ya ê Başûr e. Yanî banga me ji bo gelê Başûr heye. Çi dibe bera bibe. Çi dibe bera bibe. Heger îro dora Rojavayê sibê dora Başûr e. Heger îro dora Başûr sibê dora Belê. Eger îro ser serê gelê layê sibê ser serê pêşmerge. Rast e. Belê. Yanî heger em dibêjin dijmin, dijmin ne firq û cida diyê ge em dixin nav xwe de dijmin naxin nav me de. Rastî dijmin naxin nav me de. Bera çi dibe ana ev ev demana siyasetê li ser me dimeşandin. Îro el beşê Başûr im. Ez destê xwe didim destê wan. Ez îro dixwazim vê tîfaqiya nav Kurda xera bikim. Ez dixwazim cardî Kurda carekî din ji ber bera Kurd tecrûbê bigirin çawa berî em bêjin Kurd li hemberî Kurda hatin şixulandin bi destê dijmin dikeve xismeta dijmin de. Îro demê dijmin giş ji bo Kurda dibin yek. Gerek em jî Kurd hemû ji bo dijmin bibin yek. Heger em nebin yek, rastî wê xeterî zehmet be. Rast e Mûrad Qereylan got min li bankayê jî baş gudarî kir. Xeteriyekî pir mezin heye. Rast e, çiqasî îro em li ber xwe din, em Rojavayê Kurdistanê ber xwe din, em wek jinekê 24 saeta dixwazin dengê xwe bigihînin gelê xwe. Em dixwazin em bêjin her malekî îro em digihênê em dibêjin em ev in, em Kurd in, qedera me ev e, gerek em bikin, em vê bikin. Ew jî gerek vêya bifikirin, bêjin çima hevalê Mûrad Qereylan vê bangê dike. Meselen em hene, em Kurd Rojava hene, em bi Başûr hene, Bakur hene, Rojhilat hene û ji derveyî em bêjin parçeyê Kurdistanê jî hene. Çima em nabin yek? Yanî Rêber Apo ji bo vî gelî bike yek û îrada gelê Kurd bike yek îro di nava çar dîwara de ye. Îro em ser çi bazara dikin? Rêber Apo ji bo xwe çi kir? Ji bo xwe tiştek nekirî. Li ber çavê ev siyasetek e. Li ber çavê cîhanê me re kare vê bangê bigihîn hemû dinyayê. Yanî heger Rêber Apo rêberekî gi îro her kes ji fikrê wî ditirse. Her kes ji mejiyê wî ditirse. Her kes sîstema gi îro danî ji bo Rojhilata Navîn dinya hemû matmayî mane jê ditirsin. Îro gi em ji bo girtina Rêber Apo tenê di nava çar dîwara de yî gerek me re derzê ji tecrûba dijmin bigirî. Mere bi destê xwe vê destkeftiyê xwe winda neke. Mere winda Kurd yekin. Em Kurd yekin. Îro heger em dibêjin em bi fikrê Rêber Apo jiyan dikin, ema tiştekî Rêber Apo ji bo xwe bike, ji bo şexsê xwe bike ne tune. Belê perçak erdî biçûk hebû ew jî kir da Tune. Belê. Yanî heger vê tenê mere behs bike, gerek hinkî wijdanê mere bihise. Yanî banga me ji bo Başûrê Kurdistanê heye. Bera da carekî din em nekevin xefka dijmina di. Belê Rêzdar Munewwer weke Başûrê Kurdistan te anî ziman, weke Başûrê ji Helebçe derket, ji Enfala derket, ew dayikên ku êş dîtin, şehîdên wan jî hene û komkujî ser gelê me pêk hatiye. Gelo ew dayikana wek mesaja we ji wan re çi ye? Rastî dîsa jî ez dibêjim ji bo partiya deyn dera hanê. Belê. Yanî em partî wek partî wek siyaset wek ew na wek gel. Gelek bang ji partiya re çûye. Ana em bang miletê xwe dikin. Rast. Belê. Wek gel. Kê Helebça kir? Kê Enfal kir? Kê îro her ro rojane li Başûrê Kurdistanê qeran tên kirin? Kî dike? Belê. Bi destê kê tê kirin? Yanî ew firq û cidatiya ku îro em behs dikin ev gerîla yî û ev pêşmerge ne. Banga min ji bo her dayikekî Başûr heyî. Banga min ji bo her jinekê heyî. Ji bo dayikê pêşmerga heyî. Ku îro em Kurd Dev ji partiya berdin em bibin yek, îro em ji dijmin re bêj tu dijmin e em Kurd in. Belê her du xwîn Kurd e yani ne pêşmerge çi ye gerîla Bera dijmin xwîna me ne yek e parçeyê Kurdistanê jî yek e. Îro cê gerîla tê di jiyan dike jî parçeyê Kurdistanê îro ê pêşmerge jî tê di jiyan dike parçeyê Kurdistanê. Em wî dijminê ku îro navbera me de îxanetê dike, di navbera me de kolkaçê dike, di navbera me de dijminayiyê dike, di navbera me de siyasetekî ne rast dide meşandin, em wî dijminî ji nav xwe biavêjin, em nebêjin gerîla, gerîla pêrastina gelê dike. Ma kes ji rihê xwe aciz heye wek gotinekî me yê civakî heye, kes ji rihê xwe aciz heye ku îro her xwîna xwe dibe vî welatî. Seyranekê li ser bejna wan çiyayê hanê ne ji bo seyranekê derketin. Pêşmerge jî hurmeta me ji hemû pêşmergê bi rûmet re heye. Îro pêşmergeyek îro li hemberî dijminekî bisekine û bêje gerîla jî birê min e û pêşmerge jî hevalê min in, îro hurmeta me ji wan pêşmerge re ji ber ew jî axa Kurdistanê diparêze. Bes ê ku li ser me siyaset dike gerek em nekin. Em vê siyasetê bidin alîkî, em bêjin em gelê Kurd heger em xwîna xwe dirijînin em siyasetê li dû xwe bihêlin. Belê. Bela xwîna me li hember dijmin be, ne li hemberî dijmin be. Ne li hemberî hevdû be. Îdî bes e. Bes bera dijmin me bifiroşe. Belê Rêzdar Munawwer ji xwe pirseke din jî heye. Li Başûrê Kurdistan grûpek heye wek bi navê Pêşmergeyê Roj tên binavkirin. Gelek nûçe derdikevin, dibêjin belkî Pêşmergeyê Demokratî derbasî şer nebin, lê Pêşmergeyê Roj derbas bikin. Ji ber Pêşmergeyê Roj li Iraqê jî nayên naskirin, yanî çiqas e bê kuştin jî kes li wan napirse. Ev ya çiqa metirsiyê çêdike di aliyê civakî de, di nav me de? Rastî belkî her kes dizane Demê şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kir, gelek Kurdê me ji Rojava çûn bûn pêşmerge. Belê. Ev xeterî ye. Yanî di her çar perçeyê Kurdistanê xwîna Kurda lê rişiyaye. Demê ku tu dibêjî pêşmergê Rojava dijmin siyasetê ser dike. Rastî dijmin siyasetê ser dike. Ême em wek gelê Kurd bi taybet wek dayik em ferq û cudatiyê naxin navbera ti tişta de. Ew jî gelê me ne, ew jî xwîna me yî, ew jî zarokê vî gelî ne. Ê hişt heta niha em li beraberî hev şer bikin, gerek em ji vê ya şiyar bin. Belê. Wê tevlihevî civake çê neke. Yani ana em zanin nav Kurda de dayikê dayikê gerîla jî hene, dayikê pêşmerga jî hene. Çawa di rûyê hev kevin wê vêya di nav civakê tevliheviyê çê neke. Wê têkev xismeta dijmin de. Belê. Wê Kurd bi xwe xwîna Kurda birijîne. Em dixwazin her kes li hemberî dijmin şiyar be. Ne Kurd li hemberî Kurda şiyar be. Yek jî ana meselen em bêjin Pêşmergê Rojava siyaseta ku îro dijmin ji bo Pêşmergê Rojava dike gerek mere vêya bişopîne. Mere binirxîne. Mere bibîne. Yanî gelek tîfaqî ser Pêşmergê Rojava hatin kirin. Gelek bazar li ser wan hatin kirin. Çima ez ê bihêlim têkevim bazara dewletê ku îro min difiroşin hevdû. Ez nebim. Ez nebim terefê ti kesî. Ez bibim terefê xwe. Ez Rojavayê Kurdistanê bim jî ez terefê xwe bim. Ez li Başûr bim jî ez terefê xwe bim. Ez nekevim xizmeta di dijmina de. Belê Rêzdar Murad Qelena jî diyar kir ku nekevin navbera me de û bela bên. Yani hek em têk birin ji helal bi ji wan re. Rast. Yani dijmin dijmin e. Belê. Rast yani heger em wek gelê Kurd Rastî ev nakokiyê ku di navbêna gerîla û em bêjin pêşmerga de ya meselen li Rojavayê Kurdistanê hiqas xwîn hat rijandin. Heqîqet dizane û dinya dizane û her kes dizane. Li Başûrê Kurdistanê jî em nabêjin xwîna Kurdan hatiye rijandin. Pir însanê qehreman jî hebûn. Pir kesê ku îro niha dixwazin vê heqîqetê, vê rastiyê bînin ber hev jî hene. Ema her kes dizane gerîla jî Li hemberî dijmin şer dike. Ma li hemberî kê şer dike? Dijminê ku îro li Rojavayê Kurdistanê rojane topbaran dike. Li Başûrê Kurdistanê rojane topbaran dike. Em li vê heqîqetê li Şingalê yanî heger tu bala xwe bidê dewleta Tirk a alo tê li ser Şingalê êrîş dike. Îro her kes dibîne. Yanî mere ji vana derza bigire. Mere bibîne xapandina dijmin çawa ye. Dijmin nabe dost. Na, dibê rî bihist dijmin nabe dost. Û te dewlet dewleta Tirka berê jî gotî û belkî gelek cara ev gotin hatî gotin dibê konekî li Efrîqa ez qebûl nakim. Ez qebûl nakim û ev heqîqet xuya ye. Bi Xwedê tiştê ku tê gotin û tiştê dibe ne çîrok e. Heqîqetê îro belkî heqîqet veşartî bû. Belkî her kes ne têgihiştî bû. Ez îro heme kes têgihiştî yê. Her kes gerek dîroka xwe nas bike û dijminê xwe jî nas bike. Bi taybet dayikê kî îro em ban wan dikin Kurd xwîna Kurdan erjîne. Li hemberî pêşmerga bin, li hemberî gerîla bin. Belê, xeta sor e nêbêra Kurdan. Xeta sor e. Em wek dayik em yanî em dibêjin bes. Belê. Besa xizmeta dijmin re. Rast. Belê. Belê rêzdar Munewwer ji xwe em gelekî kêfxweş in ku îro mêvala me bû jî gotinek dawî hûn çi dibêjin di vê pîrozbahiyên avakirina kejekê de? Rastî pîrozbahiya kejekê li hemû jina pîroz be. Jinê ku îro bixwazin bibin îrade, bibin hebûn, bibin pêşengê civaka xwe, bibin pêşeroja zarokê xwe em li her kesî pîroz dikin û her kes Gerek xwedî li xwe derkeve. Xwedî li azadiya xwe derkeve. Xwedî li jinbûna xwe derkeve. Û wekî din jî banga me ji bo her kesî heye. Gerek em hişyar tev bigerin. Em bi hişmendiyekê tev bigerin. Şerê birakujîna, tevlihevîna, siyaseta têkev xismeta dijmin di gerek em nekin. Çi dibe bera bibe. Îro eger em Kurd in, heger em me hevdû êşandibe jî em lêborîna xwe ji hevdû bixwazin. Em îro li hemberî vî dijminî bibin yek. Spas. Şerê bi dijmina re bêminetî ye. Belê. Berê Rêzdar Minewwer Xalid Rêveberiya Meclisa Jin li navçeya Amûdê em gelekî spasîya we dikin ku hûn mêvana me bûn. Gelek spas silav û rêz. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro na ji şerê birakujiyê re na ji rijandina hêsirên dayikê Kurda re bela hêsirên dijminan bêye rijandin serkeftin ya gelê me ye. Ta azadiyê ta serkeftinê bimîn di nava xêr û xweşiyê de.